سیرگی لاڤرۆڤ وەزیرە دەرەوەی رووسیا di kongereyekî rojnamevanî hevbeş de li gel hevşanê xwe yê Belçîkî li Moskowê ragihand ku wilayetên yekgirtîn Emerîkî bi tekalî û bi awayekî metirsîdar li Sûriyê tevgiriyê dike û yekparçiya Sûriyê dike metirsiyê de. Lavrov got ku du plana Emerîkî de heta demekî dirêj di Sûriyê bimîne û daxuya kirin ku Emerîka bi bahaneyên xwe ji bo hebûna xwe di Sûriya de aniye ziman û tekezî li ser mana Emerîka di Sûriya de bo demeke dirêj dike. Lavrov hêvî xwest ku netewên yekgirtî rêgirî li hebûna lêstekvanên beyanî di Sûriyê de bigire ji bo hebûna wan hêzên beyanî di Sûriyê de wê bandoreke nerînî li çareseriya krîza Sûriyê bike. Herwiha Wezîrê Derve Rûsya hêvî xwest ku netewên yekgirtî zelaliyê di pîroseya destûriya Sûriyê de bikare bîne dema ku dest pê bike. Derbarê doza Kurdî û hebûna wan di civîn û kongereyê navdewletî de Wezîrê Derve Rûsya ragihand ku welatê wî di vexwendina aliyên Kurdî ji bo peşdarî di hemû pîroseyên taybet bi çareseriya krîza Sûriyê bike. Herwiha Lavrov got ku Rûsya berêjî û niha jî piştevanî li peşdariya Kurd bi awayekî rasterast li hemû hewalên çareserkirina krîza Sûriyê dike. Di dawî de jî Wezîrê Derve Rûsya tekezî kir ku Kurd beşekin ji civaka Sûriyê û bê peşdariya Kurd qîrana Sûriyê bi awayekî yekcar nayê çareserkirin û dawî bi krîzên nayê.